Endek cûrêt îbadata dene xeyrî Xwedê Teala wekî vekuştina heywanekê an wekî duakirina ji xeyrî Xwedê an an jî hewarokirina xeyrî Xwedê Teala an tewekila xwe bidene ser ji bilî Xwedê Teala ev heye yani sarf ba'd el-ibade ila geyrillah ev jî bite cûrê yani cûreke ji cûrêt şirkê. Vêca ev çi sanam bin ev îbadeta wan kin çi an jî mirovey bîtin an darey bît berey bît her tiştê bîtin yani hiç ciyawazî nîne. Xwedê Teala Evê çendê tîn te bîra wan kesa evêt ku tewhîdê rubûbîye dev hey û şîrîka bi Xwedê Teala çêtiyend uluhiyeta wî de. Demê Rebbil Alemîn gazî wan ketin bêştê ya eyyuhennas ubudû rabbekum ya ey gelê alemê hink dirustayê Xwedayê xwe parêsin ew Xwedayê çi hewe kirî yê li hewe kirî eve ye ellezî xelaqekum evê hink ji edemê înaye wucûdê ji çineyê înaye heyê wellezîne min qeblîkum û evê di berî ka hewe jî Xwedê Tealê afirandî û çêkirî. Bo çi leellekum tetteqûn, mebest jî eve ye, da hîn teqwa Xwedê Teala bikin heqe tuqatîhî, şirîka bo Xwedê Teala çênekin, fermanê Xwedê Teala cêbecê bikin, ew tiştê Xwedê Teala em jê daye paş, hîn xwe jê bidene paş, da hosa teqwa Xwedê Teala bête kirin.